Her çawa bîtin em ê berev tewerê serekiyê giftûgoyê û mêvandariyê ve biçîn. Bijîn derhênerekî genç bi navê Şînwar Kemal rabûye bi dirustkirina dokûmentekê li ser kesatiya şehîd Eqîd Faxir Berwarî. Bi rastî jî karekê gelekê ciwan e mixabinî ve bijîn kekê Şînwar neşiya dokûmentê xwe bi dawî bînîtin lê di heman dem de rengê gelek servor di gel şehîdê navhatî bijîn zanîbin. Her çawa bîtin em ê bi xêr hatina kekê Şînwar bikîn tu bi xêr behî. Belê. Bi rastî jî karekê gelekê ciwanî tê kirî nexasim dibîte ve karekê mêjûyî hem ji bo malbatê û hem ji bo gel û welatî. Em ê ji vê pisyarê dest pê bikîn kekê Şînwar çirêk te bijîn navhatî yan şehîd niyasî bû? Şehîdê Nemir Eqîd Faxir Belê. Ku şehîdê ez çêm bijim şehîdê mirovayetiyê ye ne şehîdê mirovatiyê Kurdistanê tune ye. Belê. Demekî ez li kompaniya Vîkon bûm ya karê tonerî. Hevalekê me Hewar Şêlazî ku nikewênegire li War TV. Gote min min ev rû tiştekî gelekî ecêbê dîtî. Belê. Ew çi tiştek gotî wela biraderek hat bû vêrê hindek kasêt û CD îna bûn. Belê. Dixwast wan kasêt û CD ez bû dirust kem lêk dem kavca çi daxwazê jê kiriye. Çima sekir hindek vîdeoyê wênekirîn miroveke serbazeke tên tiyarat ket. Belê. Şiklekî gelekî sade yanî ne çi amîre û çi tişt li ber destî ne û rat kirin. Ev ev rîdane berî çend sala bû. Belê. Min gotî ka tu vît niyasî gotî erê wela ez niyasim reqemê wî li dev min heye. Em gel axiftin û pêkverî niştîn min niyasî. Wî wextî raîd bû leşkerê Iraqê. Belê. Ku piştî rîdanê 2003 û ketina rejêma Be'es Raîd Faxir pêşmergeyê Kurdistanê bû pêştir. Wî wextî hindek pêşmergê me yê Kurdistanê çû ser leşkerê Iraqê ve û Raîd Faxir jê şana bû. Kesekê Amir Fewc bû hingê ku her karê wî rakirina mîna û TNT'yan hebû. Ji ber ku ew kar dizanî ji ber yanî çi dibêjin hirsa wî ji ber viyana wî bo parastina mirovayetiyê herdem mîharîkar bû digel ev kesê mîn radikirin. Bajarê Mîsil wî wextî Bajêrê wî nebû, bajêrekê ku ez bişê mijme te pitir ya wê xelkê wî nebû. Bes wek wek xizmeteka mirovayetiyê ku rojane TNT dipeqîn û rojane kesê bêguneh jin û zarok bûne qurbanî evî mirovî ev çende ji bo bo xatira wê yekî dikir. Şîngê were min şehîdê Nemir Niyasî heta ku ew bû sala 2008ê li nêzîk Sikirê Mîsil TNTyek pê ve peqî pêyekê xwe ji dest da. Belê. Wî wextê me karekî dokumentarî ser çê dikir. Ew bû ew karê dokumentarî hingê bi domahîk hat. Min wisa hizir kir ku Raîd Faxir ew çîvanûka hinda mezin bi domahîk hat xilas piştî pê xwe ji dest day û êdî rîn temal xilas. Heta domahîk axiftin jî tu wî dokumentarî de got hêviya min e ku ez pêyekê baştir bûm bihête çêkirin ev ê nûke ne hindê baş e. Pêyekê dest kirdibû. Da ez careka dî bizivirime ser erkê xwe. Yanî bîtin gelek kesa wî wextê tasawir kir bît ku ev tenê axiftineke ji bo dokumentarî yan zêdetir nîne. Min jî wisa hazir kir ku ew çîvan û dimayîk hat. Belê. Keko bi rastî jî hizra dirustkirina dikûmêtê tiviya giyanekê mirovayetî mirovî hebîtin û heman dem de renge ev pêşmergeyê nûke di berokê şerî de hemî pêtivî ew ê çendê ne gencekî wekî te xwe li we bikete xudan û dikûmêntê bijîn li ser çê biketin. Hizra dirustkirina dikûmêtê bû te çawa hatiye? Li wê kompanya te lê kar kirî yan weke bijîn biryareka kesî bûye? Xwe karê min dokumentarî ye ser her babetekî bît. Lê ev şerê vê dimayekê bi ser me de hatî ev şerê bêwijdanane ev zilma li me tête kirin. Wekî gelek cara behsê gelek dastanê mezinê yê dikevin tête kirin mixabinî ve xwe wêneyek cî jê nîne. Nûke jî yanî cihê daxê ye ez vê gazindîş cihê peywendîdar dikem ku gelek gelek kêm giringî dokumentkirina van babeta tête kirin. Eger em berê xwe bideynê hêşta yanî bi dehan demjimêrê şerê cîhanî yê êkê yê dimayîn. Şerê cîhanî yê duê dimayîn ku wî wextî hatine wênekirin û heta nûke mayîne sax. Lê ev Wekî arşîvekî ye belê. Ev rûke sala 2014 me me nebîtin ku em em hemî van dastana wêne bikin. Rêkê sanahiyê teng ku cihê peywendîdar ez nizanim kî ye. Xemê jê bi xwe te eger televîzyoneka wekî hewe biçî tindek dîmena bigirî. An kesekî wekî min biçî tindek dîmena bigirî. Ev e bo min yanî tiştekî gelekî gelekî fer bû wek erkek bû ser milê min ku ne ez çi minetê ji kesê nakim divit dastanê xwezî ez şiya bam. Hemî dastanê pêşmerga tomar bike. Berî berî maweyekî ku rastî jî wekî nike îşaret pê day ku piştî Şehîd Faxir ew pêş dest day ku me gotî xilas êdî nazivrî deve. Wextê behsê TNT hatiye kirin û vî şerî û ekser min hizrawî dikir min gotî xwezî Faxir yê diriz ba û zivrî ba ve. Bi sudfe ez li mihwerê xazirî bûm. Li wêrê me hindek şer û ewdî hebû me tomar dikir. Min dît li bajêrê gundê Hesen Şam hinde TNT hatine peqandin. Min hizrawî dikir. Piştî hingî min telefona wî kir gotî bi xwedê ez li wêrê bûm. Min got careka dî zivriye ve ser şûlî got erê wela min gotî pa xilas ez dê hême diyel te. Kê ku em dê baştir Asyanê li ser dikyometê keyn lem bare hindek dîmen li ber dest in bîner jî xaziyaran hindek ji dîmena bibînin. Em ê navbirekê wergirîn û bizanîn ev dikyomet bi çi şêwaz bû hindek dîmena jê bibînîn. Evê niha tu dizanî tekî tên tî tê de ne kîrî ne. Mala mirovên mala pismanê min e. Sıfır her be. Sabahî vê şolê min vêre bît. Ey ev mala hanê. Ez ê hêm telefonam kem telefona xwe da tewaed bît ez bêm bû te bes elemê sor. Ne ne xelas. Wan cihê ebwelê ev elemê sor tê roken hindekî jî bi bende heke kêm bin. Xul vêre radyo re weha ebwaya hê. Dubare ve o sotê te heta xwe sewarê te bînî heta wêrê vedoyne. Zalim in ev. Ser xotra pêşmergey û feqîrê gundî sibay bizifirine ser gundê xwe ev pirêze hemî cihê genima ye. Ev hemî bêne çandin xidanê telektiran, xidanê peza dêne nava pirêza dê xirpê ve peqin dê mirin. Avê dikmê lê nexelas. Şehîdek me li vê xetê do ser gel hendesê. Ev jî kulovê wî ye gel xwe rokî. Cihê wî bernadin înşallah. Em ê lêborînê ji malbat û kes û kar û nêzîkên şehîdî bixwazîn. Di wextekî de ev e dîmenên zîndî bû lê bi rastî jî nûke wek ku yad û xeyal û weke dokûmentarek dihête dîtinê. Kekê Şînwar min bawer e ev dîmene yên vê dawiyê bûne. Rojanê te digel şehîdî çawa bûn? Wala ez çi bêjim rojanê min digel wî hindî ez bêjim xilas nabin. Belê. Mirovek bû însaniyeta wî geleka berfireh bû. Belê. Ji bilî ku berî ku ew TNTya pê ve peqê dijî însanek bû bû tivenga xwe jî gelekê mêrxas bû. Belê. Çi cara vî mirovî tenazil bû çi tiştan nedikir. Belê. Heta ku ew pê ji dest day jî me hemiya dît. Berî hemiya bû li sîngê şerî û heta şer bi dimahîk hat. Hemî kes pêşmerge çûn bêhna xwe ve da wextê çeperek stand careka dî evê henê çû ew TNT êkeke rat kirin. Yanî ez çi bêjim nizanim neşim çi derbirînê. Keko gelek cara kesanê bi vî rengî bi rastî jî hejî rêzgirtinê ne. Êdî rêza wa û bêjîn yarûna aşkera bû ser serê me û ser çavê me. Em ê nizanim behsa kesatiyê bikîn, behsa dokûmentariyê bikîn, her çawa bîtin. Ji nêzîk te cenabê şehîdiyê dîtî û rengê gelek bîrhatin yan gelek axiftin wekû êmanet dabin ev te. Em ê bizav kên hindek ji wa peyva yanî bigihînîne hawlatiya. Lê beriya wê çendê em bêjîn çend dem derbas bû heta ku ev dokûmênta vê dawiyê me hindek dîmen dîtîn. Çend dem pêtivî bû te çend dem derbas kir? Ev dokûmentara vê dawiyê ji destpêka şerê ev şere çêbûy ku meha şeş ku piştî ev tîroristên DAIŞ hatine di bajarê Mîsil de. Li wî wextî ku ev şere dest pê kir min xeyala min da nebû ku Heqîd Faxir careka dî divrê te ve serkarî. Lê piştî ew rîdanê mezinê Şingarê çêbûyn û bi taybetî ew hêrişê pêşmergeyê kirîn ew bomberîn ke îşaret pê da min li wêrê dît ev e ku min zanî zivriye ve. Şingê were ez diyel bûm. Eno ji me te rojane ez diyel bûm ez gelek cara ez diyel çûm. Hindek cara wextê bi taybetî wextê xanî vedikirin. Ev ji derve deştê gelek cara yan çi dîmena de diyar bûn. Het ya ew dî nebû ya bi tirs nebû. Bes ew evê xaniya ve wextê rat kirin gelek cara ez diyel çûme jûr ve. Yani hesteke Yani ez bijim mêrxasî her hinde. Yani tu tu çi cihekî de hizrate ya lê hema hav vê lehzê lehzeka dî peqî û xwe dizanî dê çil mirovî hêt û rojane karî wî ew bû. Kekê Şînwar ji bilî ku giyanê mirovatiyê û giyanê kurdperweriyê û giyanê xizmetê li devî kesatî hebû, ji bilî hindê hindek taybetmendiyên dîtir hebûn ku dihate cudakirinê ji heval û hevkarên xwe yên dîtir. Gelek cara gelek cara ev kesê ser wî de berpirsê tu ku kesekê xane nişînkirî bû wek xwe bexşek çi bû nav pêşmeriyê. Vê domahiyê. Belê vê domahiyê. Gelek cara ez xwe amade berpirsê tu da bijnê bextê xwe dê bes were. Heqît faxir bes were tu neşê tu twastiyê gelek cara min dît pêwî yanî gele pêve twastiya. Belê. Yani pêve pêve hilay. Gelek wêne jî torêt komelatî de hatibûne belavkirinê wexta bijîn Nêzîkî wa bijîn tên tiya yan luqma û tişê wesa pê wî jî pirex vebûye. Belê. Ew gelek cara wastiya piştî karê xwe bi makîna pê xwe jê vedikir. Da biştin çawa yanî wijdana min qebîl ket ez vî karî dizanim û ez ê li mal rîniştî bim. Yanî heyf kesekê pêyekî kesekê pêyekî Belê. berevaniyê ji me biket em ev ê bi du piya. Kesek bû yanî gelekê mezin bû û Xwedê mezin kir û hêla mezin. Kartêkirina kesatiya şehîdî çawa bû li ser kesatiya te? Yan em şêwazekê dî bêjîn tu ji kesatiya wî fêrî çi tiştekî bûye? Kesatiya wî ez fêr kirim ku qurbanîdan çi sinûr nînin, berxwedanê çi sinûr nînin. Divê heta axir nefes mirov berevaniyê ji keramet û namîsa xwe bike. Ez bijime te min gelek kawdanê nexweşit ser min da derbas bûn bes ev e Nexweştirîn kawdan bû. Heta bi bîr hatineka min digel wî çend berî çend roja bû, çend şeveka bû ku Belê. du mahîk car bû min dîtî. Belê. Bi şevê li def min bû em li ofîsa me ya karê trêniştî bûn. Heta direngî şev destpê dê çi teve zimar çi teve ser erkê xwe. Belê. Me sehbet kir heta direngî şev me yarî û tiranet kirin. Xatira xwe ji min xwest. Çû ber dergî derkete ji derve ku da derbas bî. Dergeh jî me xatira xwe şê ku dixwest û dergeh min girt. Ez pêngavekî hatim dergeh ve bû ves eke me zivrî ve. Belê. Yani girnijînek girnijîneka wisa çi car wê girnijînê ji bîr nakem. Em ê li vêrê pirastîn. Domahek dîdara te gel şehîdî kengî bû yan axfnê tu yê dawiyê min bawer e te tişe got ez dil nadem vê axfnê bêjim hema şilayê xwe ve tu behsê bike. Wî çawa sehd kire hebûna xwe? Kesek bû gelek Yani hemî gava digot ez tu şehîd bim yani tiştekî normal e. Min digotê baş e yani ma tu natirsî got ez bitirsim yani çi bitirsim. Nerake yani pêlîn hindekê dî ve peqî digotê heke ez dengê wî li def min heye gotê ez kesekim heke peqî got ez bi tinê diçim. Belê. Bes heke ez pêlim û xelkê sivîl û pêşmerge û bi dehan bihên Yani heke çi nebît er tênetiyekê ji wan şeş heftek dê şehîd. Û te amaje da hindê karê wî yê serekî ne ev e bûye yên peqandina tênetiya tişekê wesa. Belku ev e karekê xwepexiş bû wekû hezekê bûye viya xizmetê biketin. Rastî li vê re cihê rawastiyanê ye kesanekê bi vî rengî yê xanenişîn û ew biryarê bidetin karekê bi vî rengî biket. Em ê behsa serederiya malbatê bikeyin wexta bêjîn wexera xwe ya dawiyê kirî. Û ev dikyûmênte û hemî bijîn ên sêrtê tenê li ber destê te. Wa çawa serederî digel te da kir? Mala wan, mala wan yanî ez çi bêjim yanî yanî spas spas bo Xwedê xwezî ez jî kurê malbateke wisa bim. Yan her kesek ji me şanaziyê bi malbateke wisa. Bilê. Yekemîn kesê birayî tenê sê şehîd bûn ew xarzayî û zavayekî wî pêk ve. Birayekî bi tenê jê qurtal bû ew jî çibû da tirimbêlê hazir ket da biçin. Êkem kes telefona min kir. Gotin min tiştekê wisayê çêbûyî û ez çûme digel. Yani dayika wî wextê min dîtî hatiye wextê me gorê wî kola da veşêrîn. Yani wextê min dîtî dayika wî sê şehîd ji mala wê çûn gotî eve şehîdê Kurdistanê ne ez gorî şehîdê hemî Kurdistanê Belê. Yani tişteke ku mirov neşê wasif bike. Yani bi rastî jî malbateka Kurd perwerî da yê mezin bû. Êdî hebûna şehîda ve tişekê rûn û aşkere afneka geleka canayî dibêjîtin Dara Azadiyê berhemekî gelekê şirîn pê ve dihê. Lê bi mixabinî ve gelek şehîd tiviya bibine qurban. Bijîn Eqîdê Nafadî Faxir Berwarî jî êkî ji wa kesa bû. Lawikem serkeftina te dixwazîn, gelek xweşhal bûyne. Em ê peyva dawiyê bizanîn wesiyeta şehîdî çi bûye, te axivnê tu yê dawiyê de çi tiştek tê înaderê, çi peyamek vê hebûye diviya bigihînî te xelkî. Min gote te wextê cara du mayê min dîtî ku min xatir şê ku dixwastî. Zivrî ve dergeh vekir sehkire min. Girnijînek bû ez çi cara ji bîr nakim. Girnijîneka tijî jiyan bû. Ya hêvîdariya nebû. Gote min ez di vê carê şehîd bim. Gotî bes tu bi xwedê evî filmî her temam ke û got Tasiya min jî wênekî. Kekê Şînwar ji hebûna te û vî karî em gelek rastî serferaz bûyne. Her çawa bîtin xweşhaliya malbatê ji bo şehîdbûna kurê we ev e peyameka dilxweşker e ji bo gelê welatî. Her çawa bîtin serkeftina te dixwazîn. Em ê çîne ve navbirekê û dê vegerîn bîneran.